Sozdar dema te baş be, li Helebê jî wekî tevahî bajarên din jin di nava liv û tevgerê de ne û amadekariyên heştê Adarê dikin. Doh jî şevbuhêrkeke balkêş li Helebê hatibû lidarxistin û jinan bi rengên xwe ew şevbuhêrk xemilandin. Hezirtiyên jinan em ji we guhdar bikin. Belê yanî destpêkê heştê Adarê li tevahî jinan pîroz be yanî îsal bi felsefaya jin jiyana azadî ber bi Sûriyekê demokratîk ve wê heştê Adarê pê pîroz kirin. Rastî jî yanî Şêx Maqsûd her du taxên Şêx Maqsûd Eşrefî yên bajarê Helebê jî wekî tevahîn bajarên din rêze çalakiyê cûrbecûr li vê derê tên darxistin yanî çalakiyên vê derê ji aliyê Kongra Star ve û hem saziyên ku Sazî, hereket û partiyên ku girêdayî Kongra Star li vê derê çalakî xwe dest pê kirine. Ev çalakî jî ji yekê Adarê ve yanî piştî daxuyanî ku ji aliyê Kongra Star ve hate dayîn, piştî wê jî êdî dest bi çalakiyên xwe kirin. Yanî li vê li kolanên Şêx Mesûd yên sereke hatin xemlandin bi rengê bi rengê jinê hem bi pankartên li ser hatine nivîsandin Jin Jiyan Azadî bi felsefeya Jin Jiyan Azadî ber bi Sûriyek Demokratîk ve li vê derê pankart hatin li kolanan hatin xemlandin. Li kêlekê wê jî li vê derê yanî Şêx Mesûd cureyên çalakiyên li vê derê rojane têne lidarxistin yanî em bibên panelên panel yanî li ser jin hem li ser fikra jiyana azad li vê derê têne lidarxistin li kêlekê wê jî yanî civînên berfireh hem jî yanî yanî rengên çalakiyên din jî dîtir li vê derê hene. Rastî jî yanî duh yanî duh çalakiyekî pir balkêş yanî hebû. Ew jî bi coşekî pir mezin li vê derê jin bi xemla xwe bi bi folklora xwe yên çanda Efrînê li vê derê xwe xemlandin, li vê derê çalakiyekî li dar xist. Rastî jî coşekî hîsal coşekî pir cuda heye, coşekî pir mezin heye. Lê kêlekî wê jî li vê derê jinên yanî tevgerên yên Kongra Star serdana hem bendên kontrolê yên asayîşê kirin li wê derê yanî him gul li ser wan hate belavkirin û ser hin saziyên din weke saziyê şehîdan û saziyên dîtir jî hebûn. Rastî jî çalakiyên pir cuda li vê derê têne kirin. Kêlekî wê jî yanî tevgera Hîlala Zêrîn jî ew jî amadekariyên xwe ev du mehan dikin û di vê demên dawî de jî ev biroveyên xwe perwerdeyên xwe pir zêde zêde kirine yanî di ê hî sal yanî li ser dika heştê Adarê li Helebê wê şeş komên ji aliyê Hêlala Zêrîn ve ew komên stran in û komên kelek wê komên govendê li ser dikê werin werin stran. Yanî rastî jî coşekî pir balkêş heye, coşekî pir mezin heye. Yanî ji bona zêdetir em agahîn derbarê derbarê heştê Adarê û amadekariyên Kongra Star Yek bi me re ye yanî Nêrgiz Bekir yek ji endamên Koordînasyona Kongra Star hem jî endamê komîteya yê çalakiyê heştê Adarê. Kerem bike heval Nêrgiz yanî hî sal em bibên yanî belkî coşekî pir cuda heye yanî li Helebê giştî yanî hem bi jinên dîtir yanî jinên Kurd, jinên Ereb, jinên Xiristiyan vê derê jinên dîtir. Yanî kêlekî wê jî yanî namayê we wek Kongra Star îsal çi ye? Yanî hûn çi peyamê didin? Hem jî yanî kêlekî wê hazirtiyê we ji bona heştê Adarê çi ye? Serî de silav û rêz. Bi boneya heştê Azarê felsefa Jin Jiyana Azadî ber ve Sûriyeke Demokratîk tê pêşxistin. Hem jî bi boneyê namayê Rêber Apo. Bi rastî coşekî pir mezin bi pêşkêşkirina heştê Azarê bi coşekî herî mezin hazirtî gel ji vê heştê Azarê re cuda ye. Him jî pir pîlansazî bi navê Kongra Star, bi navê Komîtayên Girêdayî Kongra Star em jî taybet di salên nû de di astê giştî de hemî çalakiyê xwe me xwest em li derxînin. Çi di giştî dibe çi xweser dibe li ser vê esasê hinek pîlansazî bi komîte me yî çalakiya re Hatin derxistin, cûr be cûr pîlansazî hatin çêkirin. Her kesekî ku kanîba astê di heştê Azarê de destpêkê wek Kongra Star daxênî da pêşwazî heştê Azarê bi çi şeklî bi rêve bibe, bi çi şeklî bi çi rêbazê pêşkêş bike ji gelê xwe yê Sûrê, ji gelê xwe yê Heleb tevayî. Li ser vê esasê pirin pîlansazî hatin dînandin. Wek te jî xuyan kir hinek şîarên me di xetên me yê esasî de hatin derxistin. Ziyaretên me yê malbatên şehîda. Hêza cewherî, quwatê me yê eskerî, nuqteyê me yê esasî li ser wan zêret hatin çêkirin. Tevayî Meclisa Kongra Star pê re bî. Li kêlekê wê mara dikin ê werê derxistin. Ew jî bi navê Weqfê Jin ê werên derxistin. Li kêlekê wê partiyên hene bi werşet emel rabin di hundir taxê de. Hem jî di alî ji bo gel jî tevê bê zêdetir werê naskirin. Li ser vê esasê mara dijîn tên derxistin. Li kêlekê wê Em bibên şevbirka derxistin bi navê Hîlala Zêrîn û Komîta me yê ê Aborî şevbirkeka derxistin di Telet Heleb wek duh pê re bî. Ew jî bi folklorê xwe, bi çandayê xwe yê folklorî tiştên esasî hatin derxistin. Bi rastî pir bi coşekî herî mezin hat çêkirin. Li kêlekê wê Komîta me yê Eleqat ê bi sê civîna re bin, civînên eşayê re werin çêkirin, civînên ereb werin çêkirin, jinên ereb re. Hem jî di alê Helebê de civînek taybet bi jinê ereb re were çêkirin. Li ser vê esasê hem jî cihê tehdîrî, cihê heflê were hazirkirin. Ji yekê mehê de heta rojê îro jî berdewamkirina wê tê çêkirin, cihê wê tê hazirkirin. Tiştên tên pêwîst kirin ji bo ku gel zêde tevayî pêşwaziyê gel were çêkirin. Bi rengekî nû, bi rengekî biharê re, bi rengekî jinê re ki kanibê heştê azarê carekî du Nû bike em dibê roja jinê cîhanê ye. Li ser vê esasê meşên jinên ciwan hatin derxistin, ê xwendekar hatin derxistin, hin maredê werin çêkirin. Hê her komîtekê karekî hilda ser milê xwe, karê wan jî pêk tê. Hem jî di astên giştî de wek semîner me got em ê derxînin. Ev semîner hem di navê heştê azarê hem jî bi peyama Rêber Apo re zêdetir bi civakê re were naskirin. Civînên berfereh pir hatin çêkirin. Hem jî dawetname Ê werin çêkirin dawetname ê hemî di taxê Şêx Mesûd û Eşrefiyê alî Helebê ji bo ku giştî em dawet kî li ser esasê ji bo heştê azarê hemî jinên ê ku di Heleb de çi Kurd dibin, çi Ereb dibin, çi Suryan dibin, Êzdî dibin, Xiristiyan dibin ev jî li ser esasê ku kanibin hemî jin tevî vê heflê bibin. Li kêleke wê alî Helebê jî tevayî cûr bi cûr çalakîn tên çêkirin. Cûr bi cûr civîn tên çêkirin, zêretên kesayetên tên çêkirin, ê şexsiyet em dixwazin zêdetir xwe bigihînin ji bo zêdetir heştê azarê em bi gelê xwe yê Helebê jî bidin naskirin, em wan jî dawetî vê heflê dikin çimkî ev heflê heştê azarê pêşengtiyê Rêber Apo ye, ê ku bi jin dayî naskirin, ê ku felsefe bi jin dayî naskirin, çawa pêşwazî bike, çawa jin xwedî lê derkeve, çawa jin xwe tê de bi rêxistin bike ku kanîbî Cîhaniyê lê ama li ser tevayî jinê di hundir Sûriyê de, di hundir cîhanê de giştî de jî bi vê rojê pîroz bikin. Ê ku wek jin xwe tê de dibîne astekî herî mezin ku kanibê vê heştê azarê, vê heflê bi Sûriyê tevayî bi rastî em coşê gel dibînin, em coşê jin dibînin çawa dikeve hereketê, çawa hêzê xwe ji fikr û felsefa Rêber Apo digire taybet wek hundir Sûriyê wek Rojava tevayî Jinên bindest, jinên ê ku hîn di bin zihniyê zulmê zikurî de jiyan dike, ê jinê hîn ku di vê sîstemê nû de nikane xwe bi binirxînê, nikane xwe bibîne, em kanibin xwe bigirin hemî jinên hundir Sûriyê de em kanibin xwedî rolê xwe derkeve, xwedî hebûna xwe derkeve, besmekî xwe di vî dîrokê de bide çêkirin. Ev jî rojek roja heştê azarê Tevayî jina re ê ku kanibê peyama xwe bêle bike dîrokê de hem jî ji bo fikra felsefa Rêber Apo û silavê me jî ji jinên ê ku ber xwe didin li ser seda Tişrîn û hemî gelê me ê li sedê îro di me hene derbas kirî berxwedaniyê dikin tekoşîn dikin ji bo dibêjê em ji mirinê mestir in ji dêmeke hêviyê xwe mezin in rola xwe mezin dibînin di hundir şoreşê de hêvîkê pir mezin di dilê hemî dayîka de. Ji bo ku ev tekoşîna tê çêkirin, berxwedanê tê çêkirin, erka me wek jin em li ser xwe bigirin ku em kanibin destê rêxistinê hîn zêdetir xurt bikin, em destê Rêber Apo hîn zêdetir xurt bikin di alî rêxistinî de, di alî fikrî de, di alî her mijarê ku jin kanibê tê de cihê xwe bigire. Li ser wê esasê em banga xwe li hemî jinên cîhanê jî dikin, jinên Sûrî tevayî ji hemî mukewînetên di hundir Sûriyê de yê ku tê de cihê xwe digirin, xwedî li mafê xwe derkevin ji bo ku em jî wek jin li ser vê esasê xwe îspat bikin. Mamoste spas dikin. Bele yanê. Ev e namayên jinên Helebê, ev e namayên Kongra Star ku hazirtiyê xwe ji bona heştê Adarê dikin. Rastî jî yanî hazirtiyê Kongra Star ne tenê di hundir em bibên Şêx Mexsûd Eşrefiyê de ye. Wê taxên dîtir jî yanî taxên Helebê yên dîtir bi jinên siyasetmedar, bi jinên çalakvan li wê derê jî yanî civîn, rêza civîn bi wan re bûna bi bonaya heştê Adarê tê çêkirin. Rastî jî yanî niha hîn çalakî berdewam in yanî wên di sê heta roja heştê Adarê wê dewam bike. Yanî di yanî bi vê coşê yanî ev jî bi coşekî pir mezin tê dewamkirin. Yanî heta heştê Adarê em jî yanî bi çalakiyên bi vê çalakiyê re bi we re bin. Belê. Belê nûçegihana me Sozdar Rizgar ji Helebê li gel me bû em te spas dikin ji bo parvekirina agahiyan.